ئاساییبوونا پەیوەندیên سووریا و تورکیایە یەک مژارێکە ناودەوڵەتیە نەک tenê di navbera Sûriyayê û Tirkiyeyê lê zilhêzên cîhanê hem çavdêr hem serpereştiya vê rewşê dikin vê mijarê dikin. Beriya helbijartinên çardeyê Gulanê ev mijar gelekî gerim bû gelek civîn di navbera berpirs û rayadarên hem Sûriyê hem Tirkiyeyê birêve çûn jêr serpereştiya İran û Rusyayê lê piştî helbijartinan hinekî ev mijare yanî bêdengî hatiye helbijartin. Lê niha Tirkiye hewl didin ku careka dike germiyê bixe nava van peywendiyan peywendî asayî bibin ji bo vê çendê ku civîneka Lûtkeyî Kopîtkî di navbera Beşar Esed û Recep Tayyip Erdogan birêve biçîtin. Di nava van peywendiyan da asayîbûna peywendiya da hinek merc hene di navbera Sûriye û Tirkiye. Yek ji wan mercan jî yanî vegera penaberan e. Beriya niha me amaje pê kir ku Ercandax jî amaje pê kir ku biryare heya helbijartinên şaredariyên salavêniyê Tirkiye bête kirin temamiya wan peramberan vegerinin Sûriye ku yek ji mercên her dû aliyan e. Derbarê çarenivîsa vegera penaberan ji Sûriya yanî ji Tirkiye bû Sûriyayê her wiha asayîbûna peywendiyên Tirkiyeyê û Sûriyeyê diçe azdan e wê bigihin ku derê niha çavdêrên siyasî çawa xwe nizîkî vê mijarê dike min mêvaneke ye berez Abdulwehab Asî vekoler li navenda ji Sûriya vekolînan li dîlokê ya Bakurê Kurdistanê did gelme dabîtin. Berez Abdulwehab êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê em ji asayîbûna peywendiyan dest pê bikin. Asayîbûna peywendiyên Tirkiyeyê her wiha yên Sûriyeyê di niha da bû çî hinekê xav bûye siz bûye weke pîwiz germatiyek nemaye sedem çi ye Tirkiye çaverê çi diketin Sûriye çaverê çi diket. Silav li hewbên her wiha li temaşevanên hewe hûn dizanin mîner dizanin ku çêbûna peywendiyên di navbera Tirkiye û her wiha Sûriye dest pê dike li 2022 ku İran jî terefek bû legel Rusya xwestin va peywendiyan çê bikin û her wiha rûbirûyê terorê jî rawestin û taybet jî rûbirûbûna PKK ku daxwazekê Tirkiye bû ji Sûriye ev jî hat bi piştevaniya Rusya û İranê jî pêştir ji bo ku rûbirûyê PKK bibin û wan gropên li wê navçeyê li Rojhilatê Sûriye ve her wiha hêzên Sûriya Demokratîk û hemû evên ku girêdayî hêzên PKK'ê ne li wê derê û PYD lê hûn dizanin ku babetên din jî hene ku girêdayî gotûbêjane û karê gotûbêjane di navbera wan welatan da ku kombûneke çar alî bû ku çar gotûbêj giftûgû di navbera çend salan da hatin kirin li ser astê wezareta derve û her wiha dezgehên ewlehiyê ku rûbirûbûna terorê û çêkirina peywendiyan bûn ku Sûriya daxwaz ji Tirkiye kir ku hêzên Tirkiye derkevin ji nava axa Sûriye belê ferm. Heta niha hêz derneketîne lê yek ji mercên wanên gotûbêjan vegera penaberên Sûrî bû ji Tirkiye bû nava Sûriye niha hikûmeta AK Partî dest bi vegera penaberan kiriye ji Tirkiyeyê bû nava axa Sûriyeyê beşeka wan dibêjin bidarê zorî beşeka wan dibêjin problem hene ew qaçaxin. Me best yanî pirsyar ev ye vegera penaberan bi her awayê hebîtin nîşandana niyet paqîjiya Tirkiyeyê ji bo Sûriyeyê نظام Sûriye vegera penaberan red dike bi awayekî berdewam legel Rusya ku pêştir konferansek 4 bû 5 salan dirûst kiribûn taybet bi vegerandina penaberan Sûriya ne handanê dike ne tiştekî dide ku penaberên wan vegerin ev Sûriyên ku li wan navçeyane jî bi tena serê xwe dijîn evên ku çûbûn bû Tirkiyeyê Urdinê yan jî Iraqê welatên din yê di nava herêmê de heta li dewletên din jî evan niha heye taybet bi melefa penaberan
هەوڵدانên زێدە هەنە دنابەرە تورکیە و دگەل سووریە و بکەون گوتوبێژان divê derbarê de bi taybet jî li wan kombûnên çwar alî ku xwestin penaberan bikin babetek ji kombûne lewa navçeyek jî çêkirin ku navçeyekî bi wan çêkin û penaber vegerin wan navçeyan ku demek beriye niha jî me behs kir lê Sûriya dixwaze ku hêzên Tirkî derkevin pêştir û herwa piştevaniyan ji bo gropên terorêyan jî gropên opozîsyon li wê navçeyê nemînin yên Sûriya ev babetên din e lewra vegerandina penaberan ji bo nîzamê Sûriya ne babetekî ewlewiyat e ku elewiyat e ji bo Tirkiye ez wiha dibînim ku zextek çêbûye li nav xwe ya Tirkiye ku dixwazin penaber vegerin ji bo Sûriya li niha dest pê kiriye zexteke li nav xwe ya Tirkiyeyê çêbûye hejmarekê mezin yê penaberan ji bo Bakurê Sûriya hatin vegerandin lê nedine ve gotûbêjan din renge bikevin nava gotûbêjan û cih bigirin bi piştevaniya Rûsya. Baş e yanî ev beşek wekete got pabendî yanî peywendîdar e bi vê rewşa di navbera opozîsyon û desthilatê de heye. Lê beşeka din ya çavdêrên siyasî yên aborî dibêjin ev hebûna zûra penaberan li Tirkiye bargiranî li ser rewşa aboriya Tirkiye dirûst kiriye. Niha rewşa aboriya Tirkiye gelekî xirab e. Enflasyoneka mezin di Tirkiye de dirûst bûye. Yanî dixwazin ku bi derxistina penaberan hinekî rewşa aborî çareser bikin. Ez wiha dibînim ku gelek babet hene peywendarin bi vegerana penaberan ji Tirkiyeyek ji wan e ew e ku rêkeftinek heye li gel Yeketiya Ewropî Tirkiye dixwaze vê rêkeftinê careke dî nû bike û herwa nefeqatên penaberan werin pitirkirin ji ber ku ew babetin ku girêdayê helbijartinan bûn demek pêştir medît li nava Tirkiye ku ev sloganên بابتين حلبجارتنا بو للنافا هفبيمانيا حكومتي جي هفبيمانيا اوبوزيسيوني جي و حلبجارتنين دنجي وورن كرن كوي نافخونا ين باجرفانيا لتركيا افوكسا بابتن لسرپنا برن لنافخويا تركيا هم جاليا حكومتي هم جاليا اوبوزيسيوني جبركو پنا برن وهاد بينن كو خدمات و هەروەها خانەکە مەزن ڕێدڤێ و بوونە بارێک لەسەر تورکیە هەمان دەمێدا کۆڤە دیایەک و سلۆگانەکە ینی یا ڕاستەقینە نینە دەربارەی پەنابەران کو دەیە گوتن دنەوە ساڵێن دەرباس بۆیدا لە تورکیە تەمویلێک پارەدارکردنەکە ئەوروپیا ڕۆژاوایی هەبوو لەسەر هەموو حالان جێموها دەبینن کو عالی ئابووری دەورەیەکی مەزن هەیە لە بابەتێ پەنابەران لێ نەبە ئاوایەکی کو نەهاتێ بەحثکردن دناوە دەستگەهێن ڕاگەهاندنێدا. زۆر باشە بەڕێز عەبدولوهاب عاسی وەکولە لە ناوەندا جسووریا وەکولینان لە دیلۆکێت گەلمەبووی گەلێکی سوپاس ji bo tevlîbûna we.